Dexwekê pêşî dexwekê Diğer geniş, ultra geniş olsaydı iyiydi ama Ozan götürmüş. Böyle de iyi çıkıyor. Değil. Xweka min kerem ke. Berî niha bi 21 salî. Tam 22 sal qeriya ku em ji dengiza derketine. Berî niha bi 21 salî em li dengiza bûn. Ez bûm. Bavê min wê çaxê zarok bû. Baş tam olarak nayê aqlê min. Gund xweş bû, gund yanî baş bû. Bavê min wê çaxê yanî însanekî pir değerlî bû, değer didanê. Zamanê wî zamanê em derdiketine koçeriyê. Em diçûn koçeriyê. Em ji dengiza derketin nêzîka Koçerî we çi dikir? Hûn çûn ku derê? Em diçûn koçeriyê mesela vira. Ha hûn gunda digeriyan. Erê. Tamam fêm Em kir. derdiketin koçeriyê mesela Batmanê, Kızıltepe. Yani ez zarok bûm ê çaxê tam olarak min fehm nedikir ama Böyle. Ba ji Bismil mesela ji Diyarbekir ji Mêrdîn dihatin du bavê min diçû daweta. Yani însankî pir ew bû. Em ji wira jî kê em me bihîst dengiza xera bû. Yani dengiza derketin jê ew bûn. Em lê xitem hatin Ehmediyê. Em hatin Ehmediyê me li wira jî em du sal sê sala li Ehmediyê man. Em ji Ehmediyê derketin em hatin ew gundek heye Aras Tewrê û Ehmediyê cê re dibên Eyûnê. Ez zanim. Em li wira man, em di wê ketin febrîqak li wir bû em di wir de man. Em sê çar sala li wir man. Yani ketina bavê min ji ber wî hawî ji ber birê min e. Ji ber kuştina birê min e got wilo Navê birayê te çi bû min ji bîr kir? İsmet. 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 Me û mala xalê min Mala Evdalo bû. Erê mala kalkê min Evdalo bû, mala xalê min bû. Wilo şer ket nav me. Yani nebaşî ket nav me. Kurekî xalê min, du kurê xalê min jî hatin kuştin û birê min jî hat kuştin. Yani ji ber kuştina birê min wilo bavê min ket. Rehmet rehmetiya diya min wilo ket ber desta. Ondan sonra em ji wir rabûn, em ji Eyûnê me bar kir. Em hatin vira. Em Xwedê ji wan razî be, xanî dane me, em ketin xanî, yanî bi xêra wan em wilo em li hev hat, yanî me xwe da hevdû. Destê xwe avêtin me nehiştin em ewtiyê bibînin. Yani hemen hemen ev nêzîka 22 salê me em ji memleketê xwe derketine, yanî ji dengiza em derketine. Em li vira ne. Yani Xwedê Teala ji we razî be û ji kurmancê me razî bin. Yani em bi xêra we, bi xêra we em wilo cîwar bi me dikeve em hevdû vene. Em dixwazin vê ewa kalo yanî wan dane be, yanî bi xêra we. İnşallah yanî daîmayê wilo be yanî bi xêra we. Yani Peki diya te kengî rehmet kir li ku derê? Diya min va li vir rehmet kir. Li vir. Diya min li vir rehmet kir. Diya min ji ber rehmetiyê birê min ket ber desta nexweş ket. Nexweşiya wê çi bû? Bi Xwedê nexweşiya wê bi serê xwe diket. Bi ser beynê xwe diket kir. Got me wê bire texto got va serê wê got. Xwîn hatiye. Got yanî erê. Wek beyin qenemasî Got yanî mijiyê wê got çelq bûye. Got mijiyê wê çelq bûye yanî got tişkî ew bike tune ye. Got bibine textor. Got bibin textora bigerînin em jî feqîr bûn tişkî me tune bû. Em li textora bigerînin. Yanî got me li textora bigeranda me bibirana ciya yanî wê diya min baş bûna. Ama tune bû em feqîr bûn wê çê bibûna. A ji ber wî hawî diya min salkî du sala di ber ewa xwe di nexweşiya xwe dikişand. Yanî ket ber ewa xwe, ket ber desta. Ez jî ne Navê kilamên bavê xwe tu zanî? Bavê te çend kilam ya jî çend kaset derxistine? Kîjan kilam dikarî mesela navê wan ji me re bêjî? Xwedê xoce yanî ez vê çaxê zarok bûm tam olarak naye aqilê min mesela. Yanî tam olarak yanî gelek hebin nêzîka sî hebî yanî kilamê wî jî kê derbas kirine. Qala kilamê te dike. Erê. Dibê mesela çend heb. Erê. Çend heb kilamê wî dibê bi navê wa dibê mesela. Kare navê wan ji me re bêje. Navê wa dibê bêje mesela şerê wan ê. Navê navê şera. Erê ê kilamê xwe. Navê kilama. Erê gava ku min got dê bêje ev şerê filan kes e. Min bibine li min. Erê. Ya bo. Tu navê wan ji min re bêje, navê wan. Navê wan ez ê şerê Heso bêjim. Erê. Ez ê şerê Dêrikşa bêjim ê Elî. Erê. Ez ê şer îce çar şerê çar şerê Mihemed Elî ez ê vana bêjim. Çar şerê wî hene çar şaxê. Erê îja em ê ji barana bê rê. Xwedê bêrê ez çar şaxê wî ji te re. Binê binê. Lavas. Yanî navê wa te giş Erê navê wa Heso û Mehmed Elî û Hemîd û Rizgan û Xalid. Erê. Ev Xalid Erê. û Rizgan û Mehmed Elî û Heso. Erê. Ev her çar be her pênc bire hev in. Erê erê. Îca çar têne kuştin yek dimênî. Erê. Heso direvî. Heso Îbrahîm birayê wan mezin bû direviya diçû çû qeza Wêranşar. Çû Wêranşar re bi her çar hatine kuştinî ew reviya. Got wele ez jî nerevim got ez jî ji wê me kuştin. Îca jinga de dibê wele rev karê nîvê mêraniya îsan e. Rabû salekê salewqal cem Eyûb Paşayê Milî dimînî. Eyûb Paşayê Milî heft bavê milan e li balê ne. Navê Heso timçêweke wî jî tune ye. Heso karê te çi ye, tu ji bo çi hatî, tu çima? Hesoyê Birahîm îca qey wê dê dawetek çêdibî. Dawet çêbûye. Heso hê hînga li cem Temir Paşayê Milî bûa. Mahkûm bû çûbû revya bû çûbû. Ku dawet çêdibî armancê datînin. Armancê datînin berîvanî ne terq û tirq û tirq dikin nakin yek nîşanê nakin. Heso Îbrahîm ji dihêşa konî de rûniştiye. Hêrs wî li tê nî, destê xwe davê bin pînka mirîşka wa. Pênc heb lib te îca berê tivingê tivingê bêşilî bûn. Bêşilî başka ev qazê reşaş tune bûn. Pênc lib hêk derdixî. Diçî yekê bi serê armanca wa datênî. Yekê ji vir de yekê ji vir de yekê ji vir de heya her pênceyekê xwe datênî. Heso ewlo li ser destê xwe rûdinê ewil dibê terq û berdiya armancê li tênî. Û pê re tê heya pênc li bihêkê xwe pênc devê xwe hemû Temir Paşayê mirî ser re sekiniye. Heso Divê çê diye xwe Temir Paşa. Divê min nizanibû mal xerab te em mêrê mêrxas li dinyayê kuro divê hûn xwediyê hûn xwediyê qaximê birincê ne û dûvê berxan e. We tişê wilo li dinyayê nedîtiye divê Hesozê heft bavê milat ber te ze bikujin. Divê na ez heft bavê milan naxwazim ku ez mêr bim mêrxas bim basî min e. Di dua jê didiye û di dua ji fillaha û di dua jî misilman yekî dî jî ez jî pê re didim. Em şeş em. Îca ji wê dirê radibî ji Heso. Hesoyê Birahîm çar, pênc, şeş zilamê wa xwe re tênî. Diçî hethetkê vê hethetka bavê Misto. Di qêre de ya lalî Batmanê. Îca nîvê şevê diçî ê mal bi malê wan nas kî mal malê neyarê xwe hemû wan nas kî her du paya li ber malê de tên. Îca dixwazî zê niha îca ji te re bêjim şer bêjim. Bi deng bêjim. Peki tu zanî? Xatê bi sê dinga digo berfo law Bi giranî secarî dayê bi giranî. Midî Heso Îbrahîm bavê Nûrê Hêçê mêra rabû ji qada Wêranşarê çarpaya bi xwe ranî belê dido ji fillaha dido ji êzidiyet êşişiya ew yekî berê xwe da heta ka bavê Misto kete Gund her di pal devê derî ji xwe re dan. Belê xatê digo berfola ji êvar dayê Hesoyê Brahîm ketî heta tika bavê Misto belê tirş û talanê heta kêla ji êvar de ji xwe re lê ji gund ranî. Belê payayê derket a her du payayê dîl lê pê vedanî wê rojê şade çûdê Heso Îbrahîm bavê Nûrê Ayşê mêra gerekena belê 14 mêr ji mala Hecî Muhammedê Mistê kuşt heyfa Xalit û Ruzgo Hemîdî Zava Mehmed Elî Kinikê derê dilo bira awî bi destê lê xwelaniyayê delalo Axe delo Ez ê bêjim hesatê mêrê heyfayê Xato bi sêdenga digo berfola zivistanay ji xema dilê min û te re berfbariya la ohê lê erçî kir. Belê ez ê derketime devê derî rast datim li cinasê têloyê birayê xwe ya Îca pîrekê wan e tavê nava ev ê ku meqsed heso kuştina. Belê min ê digo li çogê xwe dixist min digo heyfa bira lo lao têlo ha bira o min ê xwe berda mehala gerî ez ê radatim li cinasê Elî Muhammed li cotê kura min ê digo têlo bira o keze zahmete Gava wezê min ê xwe berda mehala jêrî wezê radatim li cinasê Elî Mexamek li cotê kura min ê wê rojê ji bîr kirî kulo li kedera te ya ez ê xwe berda mehala jêrî Belê homikê fila ew mezinê de malî fila ye. Xwe berda mehala jê îdêre xwedayê ku fata rebin tenê maye. Ew qurpa êlê ser çêşkaya bêlo ax de lo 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 birayê. Ez ê bêjim Hesoyê Birayim Lokê mêra hatimê êrê Heyfayê. Cazê bi kemaçê ji te re bijî wê çaxê. Sehet xweş be. Ev yanî şerê Hesoyê Birayim. Îca şerê wî dî şerê ku ku ev mala Mistê dikevine pêşiya wî de wî dikujin. Mala Omerê Perîxanê wa ku dikevine pêşiya wî de jî wê çaxê ev şerî wî ji vî şerî jî gelekî xweştir e. Ez ê wa ji şer bêjim. Ez ê şerê Elî bêjim.